Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî di peyamekê de ji bo Konferansa Ciwanên Kurd li Ewropayê bal kişandiye ser çend mijarên giring ên ewlehî û siyasî. Ebdî tekez kiriye ku metirsiya şer li herêmê hîn jî berdewam e lê di heman demê de destnîşan kir ku Sûriye êdî venagere rewşa xwe yî berî sala 2011 an. Di derbarê rewşa ewlehiyê de Ebdî hoşdarî daye ku gef û metirsiyên şer hîn jî bi dawî nebûne, got jî, Hêşta metirsiya şer heye, ew jî amade ne. Wî da zanîn ku HSD ji bo parastina destkeftiyên gelê herêmê û rûbirûbûna her êrişeke muhtemel di amadebaşiyeke temam de ye. Li ser warê siyasî û rêveberî jî Fermandarê Giştî HSD amaje bi rêkeftina dehî Adarê da û got ku weke gaveke erênî dinirxînin. Mezlûm Ebdî got, Rêkeftina dehî Adarê ji bo gelê wan guncaw bû. Di wê yekê de îşaret bi giringiya lihevkirina navxweyî ji bo bihêzkirina aramiya herêmê û misogerkirina mafên gelan kir. Di beşeke din ê gotinên xwe de Mezlûm Ebdê nerîna xwe ya li ser paşeroja Sûriyê anî ziman û got, Sûriye êdî venagere berî sala 2011 an. Ev çend meh in li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêvajoyekî agirbestê heye, aramî heye, lê belê hîn metirsî ku careke din êrîş çêbin hene. Ji ber ku hîn li hevatinê dawî hîn nehatine çêkirine. Lê em hêvî dikin ku careke din şer dernekeve. Lê heman deme de jî em ê hertim ji bona parastina saziyên xwe, parastina gelê xwe em ê hertim amade bin. Û bi me re jî tevayî gelê me li hemî derê, hemî deverê pêwîst e her amade bin. Lê di heman demê de jî em îro va pêvajoya nuh de, pêvajoya dewlekê de em dixwazin bi rastî bi ser kevin. Em jî dibêjin kî 15 sal ji şer ji bona Sûriyê êdî bes e. Sûriyê 15 salan di şerekî nav xwe de hate jiyankirin. Êdî eva gerek were derbaskirin û pêwîst e Sûriyekî nû were avakirin. Di hundirê va Sûriya nû de jî tevayî pêkhatî, tevayî gel, tevayî civak, kesîmên civakê, beşên civakê cihê xwe tê de bigirin. Îro em ji bona vê xebatekê didin meşandin. Em hewl didin ku di va pêvajoyê de jî em serkeftî jê derkevin ku bi gav bi gav hevatin werin çêkirin û bi şêwazekî ku em dikaribin saziyên ê ku niha li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene, tevayî saziyên me, Çi saziyên me yê leşkerî dibin, çi yê îdarî dibin, yê siyasî dibin û kanibin bi şêwazekî layîq, bi bandor ew jî kanibin di hundirî Sûriya nuh de cî xwe bigirin. Hedefa me ya esasî ev e û ji bona vê xebatek xebatek tê meşandin. Sûriye êdî wekî berê ne mumkîn em vegerin. Sûriye nabe Sûriya a berî 2011. Piştî bi dehsalan ji yani ji sîstemekî ê şumûlî, Sîstemekî ê yanî zêde merkezî ku ew hişt ku şoreşa Sûriyê çêbe û şer şer şerê navxwendê dêrî Sûriyê de çêbin. Êdî yanî ne mumkîn e vegerin sîstemekî berê, gerek ma sîstemekî nû ku tê de sîstemekî la merkezî hebe ku tê de tevayî pêkhatên ê gelên Sûriyê karin tê de cî xwe bigirin û sîstemekî ku her kes kanibe bi bi rengê xwe bi dengê xwe bi rengê xwe kanibin hundirî ve dewleta nû de kanibin cihê xwe bigirin. Sîstemekî vî rengî gerek e û na ji bona vê jî xebatek tê meşandin û ez bawer im ku wê yanî gav bi gav tevayî gelên Sûriyê va nêzîkbûnê va nêzîkbûnê wê guncaw bibînin. Çi hêzên navnetewî çi jî ê gelên gelên Sûriyê wê vê guncaw bibînin û li Sûriyê derveyî vê çareserî ne mumkîn e çareseriyekî din li Sûriyê pêş keve.